Qazî, Roger Sozdar, Weşanên Aryen. Romana Sozdar a bi navê Tazî ji Weşanên Aryen derket. Roger Sozdar di sala 1985 an de li gundê Têco yê navçeya Qereyaziya Erzurumê hatiye dinê. Xwendina xwe ya seretayî û navîn li Yîboya Qereyaziyê qedand. Ji ber sedemên siyasî neçar ma ku biçe dibistana Amedeyî li Enqereyê bixwîne. Piştî demekê bi şanoyê re mijûl bû. Beşa civaknasî ya Zanîngeha Eskîşehîrê di nivî de hişt. Di Kurd Dere Enqereyê de bi kurdî skeç nivîsandin û dan pêşandin. Roger Sozdar di romana xwe ya Tazî de behsa lêgerîna hin xwendekarên zanîngehê dike. Lehengê romanê yê sereke Îlyas e. Dema ji bo zanîngehê tê Enqereyê weke kesekî ku winda bûbe lê tê. Çavdêriya her tiştî û hevalên xwe dike û digihîje bajarekî ku hevalên derdora wî ji kesayetiya xwe dûr ketine. Bo ku ew jî neşibe wan dikeve nava lêgerînekê û berê xwe dide warên azad. Lênûska xwe teslîmê hevalê xwe Selman dike. Roman jî lêgerîna Îlyas bi lênûska li pey xwe dihêle vedibêje. Lênûska destê xwe vedikim. Nivîsên Îlyas. Li ser xwekuştinê helbestek. Bi kurdî. Kurdî. Zimanê xwekuştinê. Zimanê gotinên xwînî. Bindest. Reben. Çalak. Kevn. Dûr. Nêz. Ez. Tu. Ax. Welat. Evîn. Rûpela ewil vedikim. Bi tenê yek hevok lê nivîsiye. Bê xal e. Meriv dibêje qey nikare li dawiya hevokê bisekine û wan peyvên ku bi ser hevdu de diqêrin rawestîne. Evîn bi zimarekî tûj e. Cixareyê vê dixim. Zarokekî piçûk bi balonekî sor dilîze. Dayika wî bi jinekê re ketiye sohbetê. Mijar debara jiyanê û dilgeşî ye. Dayika lawik diaxive. Êdî her tişt zêde giran bûne. Meriv nikare tu tiştî bifikire. A din bêdeng disekine. Lênûskê cardin vedikim. Dîsa Îlyas. Îlyas ji Agiriyê ye. Birayekî wî girtiyê muebbetê yek kuştî. Dayik û bav reben û piştgilûz. Dayika lawik dîsa dipeyive. Lê dîsa jî em dilgeş in. Bila hezkirin di mala meriv de hebe. Wekî din her tişt bi xwe tê. Ez û jinika din xwe ker dikin. Li lawik û balonê mêze dikin. Hevalê Îlyas ê zanîngehê Selman ku di her tengasiyê de xwe berdide nava lênûska Îlyas û bi helbestên wî yên bêhna welat ji wan tê rihê xwe têr dike bêhedan e. Tim Îlyas difikire da ku rojekê di rûpelekî rojnameyê de navê hevalê xwe dibîne. Mam Hesen rojnameyê lûr dike û bi avayekî hişk li singê min dixe. Rojnameyê vedikim, Îlyas. Wêneyê wî û çar kesên din. Li ber aleke sor hatiye kişandin. Îlyas hinekî kal bûye, simbêl berdaye. Çavên wî kûr dinêrin. Ji xwe re bernavek dîtiye. Wek êşên wî kûr e. Wek hêviyên wî bilind û bi sinc e. Ji kezeba min xwîneke kelî diniqute. Dilê min disoje. Nizanim çi bi xwe bikim. Dibim mar, dibim pîrabok, dibim dûpişk û bi xwe vedidim. Jehra xwe berdidim hundirê xwe. Di gewriya min de gor tên vedan. Qêrînên min tên definkirin. Tazî, bêkefen. Romana bi navê Tazî a Roger Sozdar çîroka bi sedan ciwanên zanîngehê ku ji bo azadiya welatê xwe di ciwaniya temen de xwe feda kirine di şexsiyeta Îlyas de vedibêje.